Zebûra 38. Zebûra Dawid e bona diyariya bîranînê. Xwedano, bi hêrsa xwe min hilneyê û bi kela xwe min şîret neke. Çimkî tîrê te li min ketine û destê te li ser min giran bûye. Ji alava hêrsa te cîkî min î sax nemaye. Dest guneyê min, hestûkî min î rehet nemaye. Çimkî neheqiyêt min ji serê min bilindtir bûne. Mîna barê giran ew li ser min giran bûne. Riyê bêfehmiya min de birînên min bîn ketine dirizin. Deveriya çûyî qidûmketî, her roj bi dilê kul digerim. Çimkî nav dilê min kul birîn ve tijî ne û nav min de cîkî sax nemaye. Ez halketî û gelekî hincirî dikim zarîn ji axîniya dilê xwe. Xayo, xwestina min te ve eyan e, kesera dilê min ji te veşartî nîne. Dilê min lê dixe, qedûm ketime, ronaya çavê min jî li min biriyaye. Hezkiriyêd min û hevalêd min xwe dûr digirin ji birînêd min, pismamêd min jî dûr sekinîn. Ewêd emrê min digerin, tele datînin û yêd xirabiyê min dixwazin, bona ketina min xirab xeber didin û her roj mixenetiyê difikirin. Lê ez mîna kera nabêm û mîna yê lal ku devê xwe venake. Ez bûme merivê çawa ku nabê û devê wî de cabek tune. Ez xwe dispêrime te, Xwedano. Tê cabê bidî, ya xayî, Xwedayê min. Çimkî min got, Birev dilê xwe mişan nekin û firnaq nebin gava bişmite nigê min. Vaye ez ketina xwe dibînim, her gav kula min ber bîna min e. Ez neheqiyêt xwe eşkere dibêjim, bona guneyêt xwe xwe da dişavitim. Lê neyarêt min sihet û qewat in, ciyê heqî neheq xêrnexwazêt min zêde dibin. Yê di ber qenciyê ve xirabiyê min dikin, bona wê yekê miqabilî min radibin, çimkî ez xwe qenciyê digirim. Min nehêle, Xwedano! Xwedêyê min, ji min tu dûr nekeve. Zû bike were hewara min, ya Xwedan, xilaskirê min.